Silav û rêz ji bo we teva. Ez Hediya Mihemed im ji gundê Çetelê me. Lê niha ez li Batmanê dijîm li vî gundî navî Tilmize ev gund. Dûrî Batmanê 4 kîlometre 100 mal in. 1000 nifûs teqrîben tê de hene. Jiyana xwe jî li ser çandiniyê dikin. Gundekî pir xweş e. Gundê me û Batman bûyî yek. Gundê me jî li ser şerqî Batmanê dikeve. Rojhilat rojhilatî Batmanê dikeve. Li ser riya Hesenkêf jê re dibêjin. Hesenkêf jî ew jî bajarekî dîrokî bû. Lê mixabin ket binê avê de. Dûrî vir 25 kîlometre e. Cihekî pir xweş bû.